Ji Başûrê Kurdistanê berê xwe didin Bakurê Kurdistanê bînerên me. Wezîrê Şandeya Dem Partî li gel Wezîrê Dadê Yilmaz Tunc li avahiya wezaretê hevdîtin pêk anîne. Ev hevdîtina ku pêk hatiye du saetan berdewam kiriye. Piştî wê daxuyaniyek hate dayîn. Serokwekîla Koma Dem Partiyê Gulîstan Kiliç Koçeyîgît têkildarî vê hevdîtina ku pêk hatiye nirxandin kir axivî dibêje ku berî her tiştî nîqaşê wan li ser mercên xebat û tenduristiyê yên Birêz Abdullah Ocalan bû. Her wekî ji Wezîrê Edaletê jî hatiye xwestin ku hemû girtiyên nexweş werine berdan. Gulîstan Kiliç Koçeyîgît dibêje ji Wezîrê Dadê re gotiye, Birêz Ocalan dê nikaribe di nava şert û mercan de ji bo pêvajoyê sûdwer be û divê bêyî hincetek were nîşandan bê çareserkirin. Her wekî Serokwekîla Koma Dem Partiyê di hevdîtinê de qala girtiyên nexweş kirine û daxwaza berdana wan kirine. Yek ji mijara din a hevdîtinê jî lijneyên îdare û çavdêriyê bûn ku tehlîyeya girtiyan asteng dikin. Gulîstan Kiliç Koçeyîgît anî ziman ku wan daxwaza ji nû ve nirxandin û demokratîkkirina vê lijneyê kirine. Mijara cezayên disiplîn yên li girtiyên nexweş tê birîn jî di rojevê de bû. Serokwekîla Koma Dem Partiyê Gulîstan Kiliç Koçeyîgît têkildarî mijarên dîplomasî jî dibêje ku çalakiyên girtî ji bo başkirina mercên xwe dike divê weke sûcê disiplînê neyê qebûlkirin.